Bapîrê min 1915 ew amê min. Amê min Şêx Ebdulhelîm û Şêx Ebdulkerîm her du jî birayê hevdû bûn. Li vê de wextê Herba Rûsya çêbû, Herba Rûsya li vê de milet top kirin. Memleketî gelek memleketê cihê me zehf ware çûn. Ji vê de çûne heta Erzurumê li vê de şerê şerê Rûsya de bapîrê min jî û apê min jî her du jî li vê de şehîd bûn. Yek jê rutba wî qidemlî yüzbaşî ya apê min yê mezin û bapîrê min rutba wî ne yüzbaşî ye yani dewletê ew gorev dibin ne goya ne esker bûn ne esker bûn welakin goreva yüzbaşî da bûne wana alim bûn îde li wê de li wê de jî her du jî şehîd bûne nehatine niha aneta wa jî li qebîla Erzurum û Hesen Qela de ye. Alimek hebû ji Diyarbekirê ku wela bapîrê min jî çûye wî zemanî ku bapîrê we min dîtin li tirba wan e. Navê her kes jî nivîsîne. Îdem got em çûne Diyarbekirê, me ji Diyarbekirê ew mala jî xwe re bir, em çûn, em lê geran wer Hesen em çûn heta Xorasanê, cayê me rê şaş kir, cayê din em vegeran wî de me nas kir. Ji şanî me de gola ava anota wa heye, em jî em jî torinê şehîdan e yanî. Şêx Ebdulhelîm, Şêx Ebdulkerîm. Ji van hingî em baxliyê Diyarbekirê bûn. Wî zemanî qeza ji van de nebûn, baxliya Diyarbekirê bûn, çûne Diyarbekirê, ji Diyarbekirê çûne wê derê. Zêdeyî 500 însanî çûye. Ez karim çend navê çend gunda bêjim ku ez zanim. Mesela ji Torê çûne, ji Deştê çûne, ji Sûrî çûne, gelek hat gihane û hemû çûn. Gelek jê vegeran, gelek jê nevegeran. Lê ema bapîrê min û amê min her du jî şehîd bûn.